Sara dema te xweş be. Agahiyên zêdetir derbarê vê çalakiya han de em nas bikin. Her wiha peyama Kongra Star ji bo destûra Sûriyê îro ro û piştgiriya wê ji bo YPJ'ê çi ye kerem bik. Belê Aras dema te hemû temaşevanên Rûnayî TV xweş be ji xwe em niha di van kîliyan de li mel'eba em bêjin stadyoma 12 Adarê ne ku li vir daxuyanî ji aliyê em bêjin Kongra Star û Hereketa Jin bi giştî tê dayîn niha di van kêliyan de ji xwe vekî destpêkê daxuyanî ji bo piştgiriya YPJ'ê bû hem hemî kesên ku di vir de beşdar bûne ji hemî bajaran kantona Cizîrê û hemî tevger û rêxistinên jinê ku di vir de hazir bûne destpêkê em bêjin daxuyanî bi Kurdî bi navê Rîhan Temo ku hat xwendin û hem bi Erebî jî hat xwendin niha Erebî xilas bû û niha di van kêliyan de jî daxuyanî bi Em bêjin zimanê Suryanî tê xwendin. Di van kêliyan de ji bo piştgiriya hêza YPJ'ê bi taybet di Sûriya nû de ku bikaribin bikaribin rastî jî roleke girîng di Sûriya nû de wekî YPJ'ê bilîzin. Heman wextî de di destûra nû ya Sûrî de bikaribin Mafekî bi dest bixin, misoger bikin. Ji ber wek wan dizanin jî bi hatina hikûmeta demkî ya Şamê di heman wextî de jî ji bo neqebûlkirina hêza YPJ'ê, ji bo wê jî wekî YPJ, wekî rêxistina jin û hemî jinên Bakur û Rojhilatê Sûrî Hemî dayik piştgiriya xwe xurt kirin û destnîşan kirin ku YPJ hêzeke esasî ye ku bikaribe rastî jî ji ber mafê jin û parastina mafê jin de di derbarê vê de yan rastî jî gelek tekoşîn belkî ji destpêka şoreşa Rojavayê Kurdistanê ku wekî hêza YPJ'ê ji bo hemî mafê jin û bi taybet di Sûriyê de mafê jin di Sûriyê de YPJ ew parastin, maf parast, îradeya jin parast û em bijin di 2011 û 12 û 13 heya 2015 de li hemberî zihniyeta DAIŞ'ê, li hemberî DAIŞ'ê tekoşînekî bê hempa dan meşandin. Ji bo wê jî em bêjin ev bû 14 sal, 15 salê YPJ ku di Sûrî de rol dilîze lê wekî hatina hikûmeta demkî neqebûlkirina hêza jin YPJ ji bo wê jî kêlî kêlî em bêjin rojane wekî jin nerazîbûnê didin nîşandan ku rastî jî ji ber YPJ hêzeke esasî ye. Ji bo wê jî hem meş in, hem çalakiyên cûr be cûr, hem daxuyanî bin tên dayîn û ji bo YPJ di hêzeke hêza Sûriyê de bibe hêzeke sereke wekî jin. Di derbarê vê de ji xwe niha daxuyanî tê xwendine. Daxuyanî ev daxuyanî zimanê Suryanî dawî ye. Ji bo wê jî meriv dikare bi giştî li vir Nerazîbûna ku derdikeve, peyamê ku derdikeve rastî jî belkî berî ku em dest bi zindî jî bikin, em diketin nav dayikan de jî ku dayik jî destnîşan kirin. YPŞ'ê keçikê me ne, zarokên me ne, em nikarin tu carî YPŞ'ê xwe ji YPŞ'ê qut bikin, belakis kêlek wê em hêzekî xwe yê esasî dibînin, hêza me ne YPŞ'ê, yanî wekî ku dayik peyam didin. Ji bo wê jî piştgiriya YPJ'ê dikin heta kêliyên dawî. Xwe me daxuyanî naveroka wê jî ji temaşevanê me re ragihand. Gelek spas ji bo bi agahiyê ku te bi me re parve kir. Sara Hesen nûçegana me ji bajarê Qamişlo.